Ana zê qala Dêrazorê bikim ku doh hinek bûyerên tevliheviyê li wê derê derketibûn, aloziyeke dijwar bû û li kêlek û nerazîbûnên gel derketibûn. Ev nerazîbûn jî sedema vê yekê operasyonên desteserkirina wesayetên neruxsatkirî ji aliyê rayedarên herêmî ve bû. Bi dehan welatî û ciwanên hêrsbûyî li herêma Meamil a gundewarên bajêr yên sereke girtin. Welatiyan piştre berê xwe dan avahiya Rêveberiya Gumrikê ew dorpêç kirin. Bi cerdevanên avahiyê re ketin pevçûnê de. Ev nerazîbûn wekî bertekeke li dijî kampanya desteserkirina otombîlên qaçax û bêpelik hatiye. Ev wesayet carnan ji bo sûcên wekî revandin û diziyê tên bikaranîn. Her çend ev heye lê welatî daxwaz dikin ku çareseriyekî yasayî ya qunca were dîtin. Hêjayî gotinê ye 21 ê Gulanê jî li ber heman avahiyê çalakiyek hatibû lidarxistin. Gelê herêmê ji polîtîkayên ewlehî û gumrikê yê dawî nerazî ne û daxwaza rawestandina van tedbîrên tund dikin.